Ji xwe di serî de em jî girtinan siyasetmedarên ku li Bakurê Kurdistanê û bi Tirkî temamî demeke dirêj e tê meşandin em şermezar dikin. Di demekî ku em bêjin Tirkiye temamî di nav aloziyekî mezin de derbas dibe, hem aloziyê aborî hem siyasî hem em bêjin gelek pirsgirêkên di navxweyî de hene û gereke biriya diyalogê, biriya em bêjin rê pêşiya demokratî were vekirin û bi taybet jî siyasetmedar di asta em bêjin siyasetekî demokratîk di Tirkiye de were meşandin. Em şûna ji dewleta Tirkiyê hikûmeta AKP'ê em bibînin ku deriyê diyalogê bidê vekirin, em dibînin roj bi roj girtina zêdetir bike û bi taybet jî em bêjin rewşenbîr, siyasetmedarên yê ragihandinê ne. Bi taybet jî ev qeyûmê dine çêkirin yanî em bêjin hevserokên şaredariyên ku bi nêrîna gel derketine, bi hilbijartinê em bêjin resmî derketine wara dikin û em bêjin şûna we qeyûma deynin yan jî em bêjin îdarekî ferd dikin li ser wî gelî. Ji bo wê jî ev di pîvanên demokratiyê de tecawizekî qanûnî ye, tecawizekî ne mirovane ye û tecawizekî em bêjin dijberî mafê mirova ye. Ji bo wê jî wek gelê Bakur Rojhilatê Sûrî bi taybet jî gelê Rojava ku demekî di nav şoreşekî pîroz de dimeşê û roj bi roj em bêjin sîstema xwe li dar dixe, projekî ku Tekîd dibe ku çiqasî rê pêşiya demokratî vekirî bê û qasî rê pêşiya hewandinekî navxweyî tê çêkirin, pirsgirekê me yê navxweyî tên çareserkirin. Em dibêjin çareseriya ku li Bakurê Kurdistanê û li Tirkî temamî çareserî ku em bêjin rê pêşiya demokratiyê were vekirin û ev bi taybet jî siyasetmedarê ku niha di zîndanê dewleta Tirk de dimînin. Hemû jî serbest werine berdan û bikaribin di siyasetekî rast de cihê xwe bigirin û dawa mafê gelê xwe, mafê xwe em bêjin jiyanekî aram di Tirkî de were meşandin. Enceq bi serbestkirina wa siyasetmedar e, bi taybet jî berleman hene siyasetmedar û ê bi şaredariya hene. Hemû jî kesîm in ku em bêjin di demokratiyê de dikarin rolekî mezin bileyzin. Û demokratîkirina Tirkiye bi temamî nikarê pîvanên demokratiyê biparêzê heta ku em bêjin vê siyaseta xwe ya tunekirinê, siyaseta înkarê, siyaseta girtina sivîla û medeniya bê sûnc û bê bi bihaneyê û bi hicetê dere û nerast ji bo rê pêşiya demokratiyê bigirê û em bêjin needaletê di Tirkî de bidê meşandin û bercewendiyê xwe yê partiyê, bercewendiyê xwe yê malbatê, bercewendiyê xwe yê şoven li ser vî gelî didê meşandin. Ev dijberî mirovahî ye û dijberî mafê mirova ye.